Li Şamê Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li taxa Cober da û hate zanîn ku do ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Her wiha çalakvanan dane diyarkirin ku hêzên rejîmê taxên Cober û Hecer el Eswed bi avêjtokê topbaran kirin. Hevdem li gundewarê Şamê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li derdora bajarê Erbîn rû dan. Her li Şamê û vê carê li gundewarê wê pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li bajarokê Teyba derketin holê. Her wiha firokên rejîmê bajarê Zebedanî û bajarokê Kenakir topbaran kirin, bê ku ti encam hebin. Hevdem çalakvanan dane diyarkirin ku hêzên rejîmê avahiyek li bajarê Heresta teqandin. Li Helebê navenda Helebê ya ragihandinê da diyarkirin ku pevçûnên tund di navbera Artêşa Azad û hêzên rejîmê de li cebheya Bistan Başa derketin holê û hate zanîn ku 20 ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Hevdem Artêşa Azad bersiva hewldana derbasbûna hêzên rejîmê li cebheya Meleh da û li wir jî hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Di heman demê de pevçûnên tund di navbera her du aliyan de li cebheya Zehra derketin holê. Li gundewarê Dêrezor firokeyên hevgirtina navdewletî bîreke petrolê li bajarê Meyadîn bi 14 mûşekan armanc kirin û di encamê de çar sivîl hatin kuştin. Her wiha firokeyên hevgirtina navdewletî gundê El Top jî topbaran kirin û li wir jî sê sivîlan jiyana xwe ji dest dan.